دم باش گهدار و تماشوانین هجا د باسی روژا ایرو در گلبمه. بریارا هلبجارتنین پیشوقتین ترکیه لگل خو پروسه گرم و چالاک پیدا کرد. لآلیه کی بریم کدناف بین پارتین ترک در رودان لآلیه دن پیکانین اتفاق هلبجارتنا نا کردستانی کو 5 پارتین باکوری کردستانی تیده جه گرتن. هند خباتین خوین سرطایی ده اتفاقی لگل هدف هفدیتن پیکانین و حتی چاوری کرن کو هفکاریک دناو آلیان در رو بده. لیبری دروژان اتفاق کردستانی راگ هند کو ev hevkarî bi ser neket. Egerên vê xebatên Tifaka Hilbijartina Kurdistanî û bijardeyên li pêş, em dê li gel mêvanê îroyê basî roj serokê giştiyê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Mesûd Tev ji stûdyoya me ya Diyarbekirê bigirin dest û binirxîn. Silav kek Mesûd, xebata ku ji alî raya giştî ve bi meraq dihate şopandin hevkariya HDP Tifaka Kurdistanî bi ser neket. HDP çima destpêkê de razîbûn nîşan da û niha diyare rêyek din hilbijartiye. Êvar baş Kak Cemal. Gelek spas ji bo mêwandariya te. Belkî em bikarin bi rêka televizyonê K24 bi fireyê ev mesele bas bikin û gelê xwe li Seramserê Kurdistanê agadar bikin daxwe ev hevgirtin, ev îttifaq çima ser neket. Sedemê wî ne ji me ye. Yani me bi rastî me hewlekî dilsozane da me fedakariyekî dilsozane kir ku da ku divê hilbijartina Serokkomarî û parlamenterî Tirkiye li Kurdistanê îttifaqekî berfireh bête pêk anîn. Ji bo ev mebeste îttifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartinê me ewlî serdana Xwedapar kir. Xwedapar bi rastî bi dilgermî pêşwaziyê me kir. Amadeyê xwe derbirî ku ev amade ye divê mijarê de gengeşî bike û guftûgoyê bike. Doyê ew em me serdana HDP kir. Birêz Pervin Buldan pêşwaziyekî germ li gel hevalê xwe pêşwaziyekî germ li me kir. Belê kek Mesûd niha HDP di daxuyaniya Tifaka Kurdistanî de hate dest nîşankirin berî di rojan ku HDP destpêkê de razîbûn nîşan daye. Lê piştî çend rojan piştî proseyekî ku peywendî jî rûdane, HDP ji wê razîbûna xwe paş ve vekşiyaye. Egerên wê çine weke Tifaka Kurdistanî ji bo we hatiye eşkerekirin got boçi HDP helbesta xwe guherand. Hatta niha Belê. Çi bersivekî çi ragiyandanekî derbareyê vê meseleyê de ji layê HDP ve nehatiye îlan kirin. Li belê ew ê ku hemî kes dizane û her wekî me jî ragihand, îttifaqê me li ser sê paketa me dixwast îttifaqekî pêk bînin. Paketekî yekem deklarasyona siyasî bû, paketê dewem deklarasyona pêk ve karê xebatê bû û wexta ku em beşdar hilbijartinê dibin, gelo çalakiyê bi çi cireyê bite encam dan, paketê sisê jî li ser temsiliyetê bû û me daxwaz kiribû ku li ser sê paketa em lehev bin û îttifaqekî bikin paşê em ji bo birûrayê giştî rabigihînin. Yekek lê xalê ême ku me ji pêşkeşî HDP kir û HDP jî qabil kiribû ku me gotûbû ew xalên serekî ku peywendî darin bi keşeyî Kurd divê li beyannameyê hilbijartina HDP û Birêz Demirtaş da bête cibecîkirine. Li belê wexta ku beyannameyê Demirtaş hate ragiyandin, me dît ku çi xalê me xalê kirserekîne û peywendîdar bi keşeyî Kurdin têda cî negirtiye ji ber vê yekî jî me jî ragiyand ku êdî ji aliyê me ve
ev ittifak ev havli ittifak bi kotayat yajber ku ev xalên ku me pêşkeş kiribûn û dubaya li bernameyê Demirtaş û HDP de cî bigirta ji bo me hêlên serekî bûn û xattê sor bûn wekî nasandina Nasnameyê Kurdî, wekî nasandina statûyek siyasî bû gelê Kurd. Ango em dikarin bibêjin ku proseya li gel HDP Kek Mesûd ango em dikarin bibêjin ku proseya li gel HDP hîn di babeta vê deklarasyona siyasî de pêk nehat. Na, Kek Çembal. Na, me li gel me li gel HDP rekeftin. Bi navê deklarasyona Kurdistanî ya hilbijartinî jî em li hevatin. Em û hevalên heyetên ku bi navê HDP beşdarî guftûgoyê dikirin, me em li hev kirin li belê wexta ku hat prose cibecîkirina wan xalên serekî bû beyannameyê Kak Selahattin Demirtaş hingê nakokî dest pê kir. Ewana pabendê ittifaqê nebûn, ewana pabendê deklarasyonê nebûn û ji ber vê yekê jî me jî got eger hûn xalê serekî pabend nebin, aliyê me jî ev nayê qabil kirinê, ji ber vê yekê jî me ittifaqa xwe rawestand û got me got êdî ev kota pê hatiye. Kek Mesûd hûn gihiştin wê astiyê ku li gel HDP behsa parlamenteran bikin, çendîn parlamenteran bidin ittifaqa Kurdistanî babetekî wisa di nav we de hata axaftin. Na, ya rastî Kak Çembal ew hevalên HDP li seretayê guftûgoyê de her digotin gelo hûn çend Kurdçe dixwazin. Li belê me jî her tim me digot bira divê berê li deklarasyona siyasî rêkevin, paşê li deklarasyona kar û xebatê rêkevin, piştî hingê em ê baxsa temsiliyetê bikin û ku me li ser temsiliyetê jî rêkeftin, em ê hingê vekî paket, vekî sê paket pêşkêşî milletê xwe bikin û daxwaz bikin ku milletê me jî piştgiriya vê ittifaqê me biketin. Negeştin ev astê, 24 vê mehê ku me bîst HDP amadeyê dike bo ragiyandina bernameyê xwe yo hilbijartinê û deklarasyona hilbijartinê me ji hevalên HDP re ragiyand me got kerema xwe me li hev kiriye ev xalên serekî ku alaqedarê û peyvendidarê bi keşeyê Kurdin ewana jî cibecî bikin. Ewana jî gotin belê me li hev kirine û em ê cibecî bikin lê paşê wexta ku me goyê xwe da û bo me bîst û me dît ber televizyonê ber ragiyandinê ne tenê xalê me cibecî nekirine ruhiyetê vî jî li gel ittifaqê naguncêt. Ji ber vê yekê jî me ji wan re nameyekî nivîsî vekî ittifaqê pêşxolî me name nivîsî me got ev kareke ve kiriye li gel ruhiyet ittifaqê naguncêt. Ji ber vê yekê jî em nayên ji ber ku ewana daxwaz kiribin em herin Ankara em meseleyê guftûgo bikin me got em nayên Ankara û jî aliyê me ve ev mesele êdî xilas bûye kotayê pê hatiye lê belê ev ê ne axiriyê dinyaya ev pênc partiyên Kurdistanê bi rastî dilsozane hewl dan ku ittifaqekî berfire li Kurdistanê pêk bên. Birêz Mesûd tek Kek Mesûd di raya giştî de psîkolojiyek peyda bû ku bi vê ittifaqa di navbeyna ittifaqa hilbijartina nav Kurdistanî û HDP de HDP bi hesanî dikarê asta baraja sedî deh derbas bike. Bes ev yek niha bi taybetî di raya giştiya Kurd de ketiye gumanê de. Nirxandina we li ser vê yekê çi ye gelo?
Kek Cemal devi varê da anketê ku têne belav kirin cuda ne. Hindekî jer barajê nişan didin. Dibêjin 8 hatta ne. Hindekî ser barajê nişan didin. Ya rastî ev pênc xolî me pê xweş e HDP ser barajê bikevitin. Me çijara hêvî ev nîne ku û daxwazê vê yekê nakin ku HDP bin barajê bimînitin. Kek Mesut neha mesela de siyaseta Türkiye'de tiştekî rûdaye ku HDP ji aliyê bereyên Tirk ve hem ji aliyê bereya Cumhur ve hem ji aliyê bereya millet ve hatiye îzolekirin. Lê ji aliyê xwe ve jî gelo HDP xeta Kurd û Kurdistanî îzole dike. Ev tiştê ku cenabê te bas kir dibaceyê protokolê me û HDP de heye. Dibaceyê protokolê li HDP de me îşare bi vê yekî kiriye ku ev du îtifaq dubere li Tirkiye pêk hatiye û ewana bi enkaz, bi zanatî Kurd ji derve denklemê hêştine. Ji ber vê yekî jî pêwîst e li Kurdistanê îtifaqekî berfireh pêk bê da ku cevapgoyê ve halvesta siyasetmedarên Tirk ya dijî Kurd em ê halvestekî nîşan bidin. Ji ber vê yekî jî me dest bi guftûgoyê kir û HDP jî bi germî pêşwazî vê yekê kir. Li belê paşê me dît ku biradarên HDP, hevalên HDP li ser soza xwe, li ser rêkeftinê xwe nesekînîne. Ev daxwazên ku bi xwe dibêjin ev daxwazên we daxwazên me ne û li bernameyê HDP de jî hene û cibecî nekirine. Me tiştekî daxwaz nekiriye. Me daxwaz nekiriye ku em devletê Kurdistanê pêk bînin. Me daxwaz nekiriye ku em seranserê Kurdistanê devletê ser bi xwe pêk bînin. Me daxwaz kiriye ku Kurd vekî milletêk bête nasîn û mafî vê hebit ku li welatê xwe bi xwe biryarê bidetin û vekî dî zimanê Kurdî bibite zimanê resmî, li gel Tirkî zimanê bibite zimanê fermî, li hemî astin perwerdeyê de zimanê Kurdî vekî zimanê perwerdeyê bite bi kar anîn û tiştê va babeta ku daxwazên û mafên seretayî ya gelê Kurdin. Kek Mesut neha hin berpirsên belê çima nekirine divê ji wan bipirsin. Belê. Kek Mesut niha hin berpirsên PKK di ragihandinê de derket ku dan diyarkirin ku dema itifaqa bi Partiyên Kurdistanî re nîne ev dem. Her wiha îro hevserokê PKK Cemîl Bayık bi xwe dest nîşan kir bangeşe li çepkirên û demokratên Tirk dike ku piştgiriya HDP bikin. Gelo ev daxuyaniyên PKK bandorê li HDP dikin. Bi xwedê tarafê me, mahatabê me li vê îtifaqê ne PKK bû, ne KCK bû. Me li gel HDP rûnişt, me li gel HDP guftûgo kir. Divê jî HDP bipirsin gelo çima pişta xwe li Kurd girtin û berê xwe dane çepên Tirkiye û berê xwe dane partiyên dê divê jî cewabê vê ne li cem me ye, cewabê vê li cem HDP ye û me dixwast li Kurdistanê îtifaqekî berfireh beyn Partiyên Kurdistanî û HDP û Haqparî pêk bêt da ku em gavekî pêş ber bi azadiya milletê xwe, ber bi azadiya welatê xwe bavêjin da ku milletê me ji vê gejavê, ji bo tengavê xilas bitin. Hinekî dengobas heye û hinek dibêjin gelo hûn dixwazin HDP bikine Partiyekî Kurdistanê. Naxir tiştekî wisa nîne, em dizanin HDP ne Partiyekî Kurdistanê ye. HDP bi xwe dibêjitin ez Partiyê Tirkiyeyî me û em nikarin bêjin wala na tu Partiyê Kurdistanê û tu divê li gel
Kurdistan'ı bir harsi köfte te rabını runuştan te Kurdistan'ı bitin ev ne karimeye o rasina vejin eğer HDP xo partiye ki Türkiye'yi dimine ku usaya le HDP partiye ki demokrata HDP partiye ki yine ki bernameyi ve de dahazı kurda cigirtiye Bele. o sucu tavan jinine partiye ki Türkiye'yi bitin. Bele kek Mesut neha piştî ragihandina tifaka ve ya hilbijartinan. Pinç parti û rêxistinên Kurdistanî yekem hevdîtina we li gel Hudaparê li dar ket. We bi xwe destnîşan kir ku hevdîtina we li gel Hudaparê gelekî pozîtîv derbas bûye. Gelo mümkün e li gel Hudaparê dîse peywendiyekî germtir pêk were, li gel Hakparê peywendiya we pêk were. Yani bijardeyên li pêş tifaka hilbijartinên Kurdistanî çi ye? Ya rastî Kek Cemal me vakta ku bernameyê xwe pêşkêşî Xwedapar kir ku me dixwazin îtifaqekê li ser vê esasê bikin û me ji wan xwast ku ewana ji bersiva xwe bi nivîskê bidine me lê hatta neha mixabin Xwedapar bi nivîskê bersiva me nedaye lê gawa cara dudu em çun me xizmetê wan me guftugû kir hingê ragiyandin ku em amadegî dikin ku em bi navê Xwedaparê beşdarî hilbijartinê bin. Ewana ji me alîkarî jî nexwastin û bersiva hatta neha ji bersiva me nivîskî jî nedane. Lê nisbet bi Hakparê Vakta ku sî Nîsanê civîna me yê axir li gel hewalên Hakparê bû hingê Birêz Kak Mustafa Özçelik Serokê Pak ji wan daxwaz kir ki digot bira ev hevkariya me negêştiye encamê lê em daxwaz dikin li medyayê bi taybetî li sosyal medyayê karî wisa nekin ku ev peyvendiye me xirabtir bit ev pirê ku navbeyna me de hebitin ev pir xirab be em derê ji hevdûran negirin lê mixabin gelek mixabin sed mixabin hevalên Hakparê goya xwe nedane ev pêşniyarê Kak Mustafa û li sosyal medyayê de her tiştekî dihate devê wan digotin çi rast û çi boxtan û çi ji de rastî dur ez naxwazim Belê Kek Mesut. Kek Mesut bijardeyên niha li pêş eger tifaka icazeyê te be tiştekî Kek Cemal fermû. Eger icazeyê te be tiştekî işaretê bikim Fermû. Siyaseti Kurdistanê Tirkiye gelek dinamîk e statik nîne û ne cemidiye û her rû tiştekî digoritin her rû rûdavekî te pêşê û îro tiştekî îro başa sibê xirab dibitin îtifaqê nû te çêkirin îtifaqê kevin ji tek diçin ji ber vê yekê jî her vekî me duyî jê lê ragiyanda nexwe got em vekî partiyên pênçxolî ku bi navê İttifaqa Kurdistanî ji bo hilbijartinê me pêk aniye me dest nîşan kiriye ku çawa me li ber çavgirtina berjevendiya milletê xwe ev îtifaqê pêk aniye lê îro şûn da jî em ê li ser vê xettê li ser vê rêbazî karê xebatê bikin û li ber çavgirtina berjevendiya milletê xwe halwestê xwe ya derhaqê hilbijartina serokkomar û parlamenterê Tirkiye dest nîşan bikin her wisa em xwe amade bikin ku di hilbijartina sala 2019 ku hilbijartina ji bo me hilbijartinekî gelek giring e hilbijartinê şaredariyê ya hilbijartinê heremî ye em ê xwe amade bikin ku da ku bikarin îtifaqekî berfirevantir îtifaqekî berbilavtir pek bînin ku da ku ev qayyuman ku binpêkirina îradeyê gelê Kurd dîsa şaredarî bigerite li ser gelê me
بله ام جناها و خو آماده دکن و دویره ام بمشن بله کک مسعود همبری خاباتین و لیپرسین هاتنه دست پیکرن سدم جی رفرندوم بون پشگریا وش بوی رفرندوم سرخبونا کردستانی بویه داخویانی کنفرانس هلوستین و گریدای روشا داگیر کرنا عفرینی بویه گلو دی پیواجو اکی وساده شما دولت همبری به تایبتی بری و برین اتفاق هلبجاتنا نا کردستانی هلوستکی وساور کرد کک جمال بری نهاجی با نمونه از جاره که چومه دیسا گازمین کرنه لسر مراسم شهید دکتر سلیمان برز مصطفی özçelik گازی کرنه اوجو چیه ifade خدایا و آخریه پیشه که مازنتر امنیز که سی کس گازی کرنه و ته چاوره کرن که او هجمار زیده تر به اوه که ده پرسن براستی referanduma 25 ایلون لی کردستان باشوره ya. O cuma da person ve jike destur girtiye ve çima ave kiriye işte usa ku bebenge persiyare ki berasti revşa adalet و dadperveri Türkiye nişan dida ku çende şerpezeye çende lavaze u çende perişane yani hem partiye ki Kürdistan'ı ne hem Kürdistan'ı ne bence le velateki ciranıma le velateki hafsarıma le deri helbijartin pardon referandum pekti ama be halves biminin haptişteki Persiyare dikirin berasti persiyaren sosrat bu. Meci bugor evi xo bersiva xoda ku mago ev kare kiriye ev hakkı me bu em Partiye Kurdistan'ı ne u birayın meli Kurdistana başur mafyan xoy reva u demokratik pektinin u jibo me farza jibo me erkeme ku em pişkiriye van bikin. Beli. Geleki spas berez Mesut Tek سروگه گشتی پارتیا سوسیالیستا کردستانی کوت میوانی می باسی روژه ایرو. اجی گلک سپاس دکیم. تماشاوانین هجام هاتن داویا برنامه ایرو یا باسی روش حتی برنامه یک دینا باسی روش هر شب.